Roj baş, dîsa em û hûn û çîroka pendeke kurdî. Divê gi pendnî hebin, gotinê wan ne li gor kêfa we be ya hûn bibînin giran e, ne di rê de ye, lê ev kultura me ye û her pendek bi watak e, watak wê heye. Dibêjin çi? Dibê nîhandina hirçê di hewqê de xweş e. Ka çîroka vê pendê çi ye? Hirçê bi erebî dub yanî. Dibê hirçê hebû û rovîk hebû li daristanê. Hirçê gelek sitemkarî û zehmetî li rovî dikir. Wilo roj derbas dibûn, rewşa rovî ji ber hirçê tune bû. Rojekê ji roja di nav vê daristanê de, dibeze, dileze, çi dike, dibîne ki hirçê ketiye hewqê. Nav jêr dibên pirrik, hewq. Ban dike hirçê, got alîkariyê dixwaz ji bo derkeve. Rovî çi ke? Rovî got îja derba min e, ez ê heyfa xwe jê hilînim. Rovî rabû hirçê di wê rewşê de di nav hewqê de, rovî lê siwar bû û got nîhandina hirçê di hewqê de xweş e. Em karin bînin ser çi? Gavak dijminê me ro, dijminê mileta, dijminê netewa me re gi ket astek teng de gerek mero dilovaniyê lê neke û di wê rewşê de gerek mere kar tiştna jê bistîne. Ev wata wê gelekî xweş.